Berpirsê yekîneyên parastina gel YPG êriş kire ser Rûsyayê û got ku Rûsya hevbare li gel Tirkiyeyê di êrişa ser Efrînê de. Sîpan hemû berpirsyarê yekîneyên parastina gel YPG ji bo Rojnameya Şerqil Ewsat ragihand. Ku Moskû xayintî li gel wan kiriye dema ku razîbûn li ser êrişa Tirkiyê li ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê nîşan da. Ku berpirsên rejîma Esed ji wan re gotine ku Moskû rêgirî li hêzên rejîmê kiriye ku bersiva êrişa Tirkiyê li ser Efrînê bidin. Berpirsyarê yekîneyên parastina gel YPG got jî ku wî berî di rojan seredana Moskû kiriye piştî encamdana civînê di navbera Xelûsî Akar serok erkanê artêşa Tirkiye, Valerî Gerasimov serok erkanê Rûsyayê derbarê êrişa Tirkiyê li ser Efrînê ew li gel Gerasimov serok erkanê Rûsyayê û berpirsyarên ewlehiya leşkeriya Rûsyayê civiya. Sîpan hemû got ku di civînê de Gerasimov serok erkanê Rûsyayê jê re got ku ji mafê Tirkiye berevanî li sînorê xwe bike, hêzên Rûsyayê wê ji Efrînê vekişin û bi tu awayekî ew peywendiya wan bi êrişa Tirkiyê ve nîne. Hemû eşkere kir û got ku daxwaz ji Rûsya kiriye ku bersiva êrişên balafirên şerî yên Tirkiyê bidin. Lê jê re gotine ku rewş niha alûze û bombebarankirin berdewam e. Her wiha Sîpan hemû got ku Rûsya li hember êrişa Tirkiyê li ser Efrînê bêdengî helbijartiye. û di dema ku li gel berpirsyarên Rûsyayê civiya, berpirsyarên Rûsyayê behsa grûpên çekdar yên aştîxwaz di nava opozisyona Sûriyê de kiriye. Ji mafê Tirkiye sînorê xwe biparêze. Di dawiyê de berpirsê yekîneyên parastina gel YPG got ku berpirsên rejîma Esed ji Şama paytexta Sûriyê ji wan re gotine ku rejîma Esed wê bersiva êrişa Tirkiyê daba lê Rûsyê rêgirî li rejîmê kiriye.